Kurdî zimanê me ye û Kurdistan welatê me ye. Ji ber vê yekê xwe û zimanê xwe biçûk nebîne. Her dem bîne bala xwe kê ev ziman kirî devî te ku tu pê biaxivî. Ev ziman diyariyekî herî pîroz û qenc e û hêja ye ji Xwedayê erd û ezman ji min û ji te re ye. Ji ber vê yekê li vê diyarî miqayît be, ha jê hebe. Erê, ji ber ku Xwedan diyarî dayî min û te. Loma di mal de bang ke, di mal de bi vî zimanî bangî zarokê xwe ke. Di mal de bila dengî te hewşê te bixemilînê bi zimanî kurdî. Erê, îcar îro kurd gihîştine astek bilind. Ji bo çi min û te xwe biçûk dîtiye? Ji bo çi ez û te xizmet xwe nakin, xizmet miletî xwe nakin, xizmet welatî xwe nakin, em derin xizmet xelkê dikin? Ji bo çi? Erê, medem ku îro em gihîştine vê astê, divê ku em binarin, bibînin. Çi kêmahî di nav civakê me de heye, wê kêmahiyê em temam bikin. Erê ji bo çêtirî ku em derin dibistanê xelkê dixwînin bi zimanê wan a, em herin dibistanê xwe bi zimanê xwe bixwînin. Erê di hemî waran de. Eger tu mesîhî ye, heger kuliyê lehûd tune bin, kuliyê lehûd bi kurmancî veke. Erê eger tu misliman e, Quran bi zimanî kurdî eger tune be, bi zimanî kurdî ava bikin û her wiha tê re here. Erê îcar rojê îro her tişt bila bi kurdî be, her tişt wek te be, ne wek xelkê be. Erê ji ber vê yekê kurdî zimanê me ye û Kurdistan welatê me ye. Roja zimanê kurdî li me hemiyan pîroz be.